Enîkî em navê gund bipirsin. Navê xwe Kewê. Kewê ye. Ne? Ev nav ji ku hatiye? Ev ya ev nav malek êzdî ev a berî berî avakirinê hatiye li vê de danîbû. Keçikek wan, pîrekek wan çûye rehmetê navê yê Kewê bû. Xistin girê Kewê de. Yanî wê demê jinik navê wê Kewê bû. Kewê bû. Û li vir jiyana xwe ji dest da. Eywa û xistin xistin ha girê Kewê de ma girê Kewê. Ha nav ji vir hatiye. A nav ji ji vê hatiye. Navekî her kes me temaşe dike lê nizane navê Kewê ji ku hatiye. Eywa. Gorî îxtiyarê me ji me re gotine. Ew malbeta wan kes ji vir maye? Na. Nemane. Kes nemaye. Ew çû ku derê? Ê wele ha koçer bûn. Şixulê koçer a bûn. Hatin bê ka bê çend mehayî bi meheke çî manin. Piştî ê ha wê û bar kirin û çûnin. Dora kî hat gund? Dorê sê malbat bû. Malbatek a me bû. Mala Xelê bû. Mala Xelê. Û mala Wethê û mala Bekir. Wethê jî bi navê jinikê. Ew jî bi navê jinikê ye. Ew jinik jîr bû? Ê welleh jinik jîr bû. Ma ne jîr ba ne. Ne nav ne bû ne. Ekîd e. Erê. Ev her sê malbet ji eşîra kê ne? E ji eşîrkê ne. Û ji kijan eşîrê ne? Badîna ne. Badîna. Na Badînî gundê din li vir hene kesê mesela ji gundê derdora we? Ê heye, va girbêjigê jor heye, evdeker heye. Eh. Du gund. Eh, du gund hene. Wekî din? Wekî din evê dora me ne ne badînîn. Eh, vay gundê girbêjig heye Bûvilanîn. Gundê we kesehetin destpêk hatin ava kirine navê wan bû, Xelo bû, te got. Ew bûn lê lê navê wan tu zanî? Lê ew ne. Ê gund ewilî vekirên Silêmanê Xelefê Xelef bû û Unsê birê Xelê bû û Silêmanê Bekir bû. Belê. Wê sê kes ne. Wan wan vê dekê Ew jî ji eşîrakê bûn. Ew jî ji eşîra ev nefsa wan bû. Nefsa wan bû. Ema pismamê hebûn? Na na ne pismamê hebûn. Ji berekê bûn bes. Belê. A niha gund jî çend mal ne? Ana 14 mal man. 14 mal. Eh. Ê ji me re behsa gund bike. Berê gund meztir bû yanî? Gund berê ji wilo meztir bû. Dor 25 mala bû.